Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteyê taybet e bi aso û hêvî ji kongreyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku biryar e were lidarxistin. Mijara min wê li gel her yek ji Mamosta Nûredîn Mezûl, siyasetmedarê serbixwe, li gel Sara Hesen serkirde di Partiya Yekîtiya Demokratî Kurdistanî û endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS, li gel Mamosta Ebdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya were gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsên xwe arasteyî Mêvanê bername civat bikin di rê heştina komentan ve ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê RK tê pexşkirin. Xanim Sara ez ê mijarê cem te dest pê bikim. Hene kesê biryar daye ango biryar waye demeke nêzîk de kongrê xwe li dar bixê. Berê em derbasî we hûrgiliya bin, dixwazim piçkê vegerine paş de karê ENKS di çend salên borî de. Nirxane te jê re çawa ye? Çi core karek kir? Serkeftî bû? Têbînî li ser hebûn? Eger tê behs wê kirin bike. Di destpêkê de ez spasiya karmendê Arkê dikim û spasiya bîneranê û temaşevanê Arkê em dikin. Gelek spas. Spas. Bi rastî encûmen weke em zanin pêkhatinê encûmenê ji partiyê Kurdî weke 14 partiyê Kurdî û ana eger lê zêde bûn ji wî lê zêde bibin yanî û ji kesê ê serbixwe kesê serbixwe û munezemata ew munezematê ê sîvîl wek munezematê jinê yan ê sîvîlê civaka sîvîl. Wek em zanin ev ENKS ew bû gi derket li miletê xwe bi xwedî ew bû a gi rahişt projeyê Kurdî ew ê gi berevanî di ber projeyê Kurdî dikir di Rojava de. Bi rastî jî wek em zanin gi ENKS gelekî tûşî astengaya bû, tûşî gelek kiryarên yanî xerab bû ser di ser wî halî de yanî bira mijûlo jî karê xwe berdewam dikir di vê astengayê de jî û yanî çawa yanî ev wed'ê gi tê de û wed'ê gi PYD'ê gi nedihişt gi kar bike Sereray ew hale jî di berdewam bû di karê xwe de di nav miletê xwe de li ji derve de jî komîtê wênî ê ê ji derve karê yanî dengê dengê miletê Rojava gihandin baş dewleta li yanî li ser heme masa kar kirin heta komîtê wênî li nav îtîlafê cihê xwe didîtin kar kirinin û Mektebê ê hundir jî bi rastî baş bûn. Lê di teban însan yanî çi însa yanî çi cîhetê heye çi partî ew etrafê hebin gi kar bikin hukmen wê tûşî piçkî kêmanî jî bibin. Însanê gi kar nekin û gi yanî partiyê kar nekin. Bi giştî bi giştî ENKS yanî karekî baş û erênî kiriye di çend salên borî de. Em nabêjin yanî bi karê ekîd baş ji ber ku em zanin pê wed'ê pê ENKS'ê li Rojava yanî çi beramberî wê sekiniye. Çi miqabilî wê heye. Em dizanin pê ge îro roj ge PYD di Rojava de nahêle ENKS'ê ti karî bike. Tiştê yanî yanî di ser vî halî re jî her berdewam e bi karê xwe tiştê karibe heta jê tê karê xwe dike. Em dibînin ku ofîsê ENKS'ê hatin girt hatin girtin û hatin şewtandin, serkirdê ENKS'ê lê tê tê girtin, îlamiyê ENKS'ê tên girtin, endamê di partiyê ENKS'ê de tên revandin û lêdanê dixwin. Di ser wilo dijî bi rastî yanî noan ma baş e karê wê ser asta hundir Nisbê ji karê PYD'ê re mesela bînin PYD nahêle ey terefekî din qebûl nake, kesekî ser xwe qebûl nake, kesekî li cem xwe qebûl nake, divê ê pêr kar bike di bin emrê wê de bi rastî. Mamoste Nûredîn ez dixwazim tu jî nirxana te bizanibim ji karê ENKS'ê re di çend salên borî de ENKS'ê bi çi rengî kar kiriye. Kerem ke mamoste Nûredîn. Silav û rêz ji Arif News re û silav û rêz ji te re û her du mêvanê te re. Em weke gotiye em tişta bêhne bin cilikê dan em derxin. Kerem ku mamosta nerîna xwe beje kar tu çawa dinirxênê te qîmeta jê re çawa bû? Kar ya ewilî ev karê niha bûyî di enkesê de sîqeta milet û qiyadê bi hev dû re nemaye. Tiştekî bûa rastî yanî alem ti sîqet nemaye. Ti gavê weka hêjayî ti gav neavêtine. Emeliyen ti gav neavêtine. Ez ê ji te re mîsalekî bênim ser Ewropa. Belê. Meclisa Ewropa, ser mesela Ewropa bi îtîbar ez li Elmanya me, ez nikarim ser di hundirwê welat de çi çêbûye. Bes ez li Elmanya me û ez zanim çi çê dibe. Belê. Sala 2000 û mamosta Ebdulbasit Hemo jî me re bû. Û 2012 meclis me li vê dê çêkir û em ketin tenzîma em ketin diya Ewropa de û me karê xwe baş kir. Her civata me çêdikir 500 600 insan çêbû, me xelaya çêkirin, me li hemû bajara çêkirin, me li hemû Ewropa çêkirin, Ewropa tev de me çêkirin. Û em teqrîben çar misteqil bûn, mamosta Heyder Omer bû, Îdrîs Omer bû û mamosta Şadî Hacî bû û ew part ew teban hingî meselê partiya jî exlebê partiya jî tê de bû. Me karê xwe kir, me karekî gelek baş kir. Yanî çi çi problemê li welat çêdibû me alîkariya iqtisad esasî her tiştî ya. Me li vê dê carna yê serê kaniyê çêbû me 50 6000 euro me dane hev û me ji wan re rê kir. Mamosta Mamosta Nûredîn bes dixwazim tu bi giştî berî bikevine hûrgulîya de ve pişt re me yê bikevine va hûrgulîya de. Yanî bi giştî ev çend salên borî ene kesek karê wê nerîna te jê re Bi erênî yan bi nerênî karê wê tu çawa dinirxênî? Bes ser wê raweste qena derfetê mamosta Ebdulbasit jî. Karekî ne baş bû. Baş. Ti karê wilo baş, ti karê wilo baş. Ji xwe ez ez lavê min jî di hundirwê welat de hene. Ew in wa karê xwe kiriya, ew in berê xwe didin berê xwe didin kuştinê. Kar kar heke karê bûbû kar di wir de ya. Bes karê ji derve nebûwa. Baş. Gelek kêm e. Mamosta Ebdulbasit dubare bigerme cem te mamosta Nûredîn. Mamosta Ebdulbasit dixwazim nirxana te jî zanibim ji karê hene kesê. Berî her tiştî silav ji bo te û ji bo Ark û ji bo her du mêvanê delal. Gelek spas. Xwişka me Sara û mamosta Nûrî Mezûl ji Almanya. Bi rastî Meclisa Kurdî sîwaneke konekî ji bo hemû Kurda ye. Bêguman hemû jî Kurd ê netew ê xebatê dixwazin ev dezgeh, ev sîwan gelekî li pêş bê. Bi rastî wek destkefteke baş e di destpêka şoreşa Sûrî de wek miletê Kurd enwaneke siyasî ye. Hûn dizanin jî dema şoreşa Sûrî dest pê bû biryara Encûmena Kurdî biryareke siyasî bû yanî karê aştiyane bike. Heta niha jî biryara leşkerî nebû. Destpêka wê jî Encûmena Kurdî di asta dewlî de, di opozisyonê de, di nav milet de xwedî rol bû. Û miletê Kurd hemû jî ser piya pê re bû û xîtaba wê jî xîtabeke yanî li gorî şert û mercê Sûriye şirîkatiya Kurd û Ereba xurt bû û heta ya jî mafê çarenûs hate hildan li bajarê Qamşoq di dema hate demizandin. Lê piştî dema ku Sûriye kete qonaxa krîza wê dirêj kir û destwerdanê eskerî bêguman mewazî li qor bin. Lê heta niha jî tewl û astengiyên li Encûmena Kurdî çi îbane rêberiya Xwedêgiravîna ku bêjin rêberiya xweser ya PYD bi ser PYD ve bi awayekî îstîslam û teslîm ji nîzam stand û dest bi şa yanî bi awayê leşkerî kir. Yanî rê neda Kurda ku Encûmena Kurdî rola xwe ya dî bilîzê. Lê heta niha di astê navdewletî de ENKS adreseke herî xurt e. Dema digot proses siyasî ya dewlî de ya ji bo çareseriya Sûrî ENKS Di nav opozisyonê de îro beşê qerara Meclis el Emin biryara ewlehiya Cumanî 2254 biryareke dewlî ye yanî ku çareseriya Sûrî de beş in yek jê opozisyon û yek jî nîzam e heta niha. Yani ev di nav vê proseyê de di tîlafê de di komîteya danûstandinê de komîteya destûrî de lê di warê praktîkê de di warê cemawerî de wek min got mewazîniya eskerî û şer û Destwerdanê Sûriyeyê de kete aliyê dîtir de kesên çekdar çi opozisyon yanî rewşa eskerî hişt rewşa siyasî ya aştiyane têk vebê. Mamoste di vir de weke te da xuyakirin di ast hene. Astê navxweyî li Rojavayê Kurdistanê karê hene kes hene di astê pêwîst de bûn û Bêguman vêca ez birayê xwe bêjim yanî ne yanî got wela mulahezat û gotinê biraderê me Nûrî na û xelî Nûrî jî taban dilşewatiya we serê cihê şehnaziyê ye ku dixwazin vê enekesê wê encûmena Kurdî bi pêş ve bê. Rastî jî gereke yanî rexin hebin û ew rexin jî bi dilekî ferah qebûl bê. Û rast e îro ne li gorî asta ku. Yanî miletê Kurd dixwaze bes lakin miletê Kurd jî zanibê Sûriya di kîjan qonaxê de rast bê. Îro dewlet ketine krîza de. Yanî dostê opozisyonê, dostê rejîmê îro ne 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 rejîm berxwe didê. Kesin pişta wê digirin. Ji ber vê yekê jî ew kesên ku niha desthilat in û quwet in ne bi xwe quwet in. Dema pêşerojê wê diyar bê ka kî rast e kî rast e lê di warê karoyê emelî û praktîkê de bi rastî gereke hinekî dînamîkiya encûmana kurdî bi awakî kolektîf bêhtir karê wê hebe biryara wê cemahîrî xurt bê bêhtir munfetih bê bi xelkê re hemû kes xwe tê de bibînê neke mesela wek çarçewa kirasekî yan jî sîwaneke hizbatiyê yan jî çend kesên serbixwe ku karibin bê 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 îrade bin Gerek hinekî sîwaneke gelekî ferahtir ez bawer im jî pêşerojê wek çawa belkî yek ji babetê te yê esasî bê ya axaftin bê Encûmena Kurdî pêşiya kongrekî ye û îstihqaqat nîn ne. Baş. Xanim Sara di wir de zê bêm ser kongre li ser du asta me gotûbêj bikin. Em hewlî ge astê tenzîmî rêkxistinî kar bikin. Ene kese biryar daye kongre xwe li dar bixe. Dixwazim Di vir de nûneratiya deveran di ENKS'ê de ji ber gelek gilî û gazinde ji ENKS'ê têne kirin ku nûnerê tevaya deverên Kurdî bi nimûne Efrîn, Serêkaniyê, Girêspî yan bijin Kobanê di nava ENKS de bi taybetî Efrîn di nava ENKS de nîn. ENKS li ser vî astî çawa kar bike, çawa xwe re dubare rêk bixe? Wek em zanin îro ji demek dirêj di kongrê ENKS'ê çênebûye gi berî çend salekî gava gi mu'temerê siya hazirî jêr kirin gi dest pê bikin gi me dîtin çekdara hatin yanî ew bi zor ji qaeyê mu'temer derxistin. Bi rastî kongrê ENKS'ê wek dibêjin muheteyek gelkî giring e gelkî giring e ji bo Dê guftûgoyê bikin, lêvegerê li karê xwenîberê bikin, li karê rêxistinî, li karê siyasî bikin û em bi hêvî ne gi encûmen derkeve bi civî kongirî bi encamin baş yanî û wek em zanin pê jî gi dîs wê her yanî heme pêkhatî wê beşdar bin li yanî kongir dîs pêkhatî Zêdetir kirinin. Wek em zanin pê partî zêde bûn. Heta partî zêde bûn xanim Sara li vir dipirse we. Kesê serbixwe jî zêde bûn. Temsîla devera menatiqa. Belê ez pê têm. Kesê serbixwe jî zêde bûnin û kesê ê heta yanî munezema jî zêde bûnin û wek dibêjin Kongir ana derkeve di vê demê de di vê demek dijwar de hukmen wek vê bêjin nog Encamin baş bide û em bi hêvîn in çavê wek dibêjin çavê milet tev de li vî kongrê ENKS'ê ye. Bi rastî ser muşareka a menatiqa pê re wana yanî nûnerê wana hesab kirinin û hukmen yanî ew menatiqana bi xwe bi ê ji derve ye ê hundir in yanî ya ji kesê hundir yan ji kesê ji derve ge meclisa Efrînê wê ew xelkê yanî ew şexsê ge bixwaze ge hilbijêre wê ew ê bişîne encûmenê. Yani Heta Kobanê jî heye encûmenek wêna heye li ji derve li Tirkî û encûmenek wêna li hundir heye wê ew wek dibêjin hilbijêrin û bişînin yanî ke nîzama ji encûmenê ê qebûl dike ê yanî ew ê xwecehiyê ê menatiqa wê ew Em ê bêhtir ser Efrînê bisekin xanim vê dirê yanî enekese ew program dariştiye ku Ji Efrînê nûner di nava ENKS'ê de hebin di cihê biryarê de bo nûne midariya giştî yan serokatiyên bêjin. Ewaya tê li ser encamê kongir li ser me piştî întixabê ê kongir çê bibe, întixabê ê meclisa am çê bibin û dû di ser hilbijartinê û ser ê xwe bide pêş û ê derkeve. Fe hukmen wê ew biryarana wê kongir biryar bidin. Ew mesaila ne. Yanî ENKS'ê nûneratiya deveran ne ku biryar ser daye ku di serkirdayetiyê de hebe. Li gorî hilbijartina wê bimîne di kongir de. Yanî derket derket ne derket eger heye nûneratî ji nû kirin. Di van kobûnê xwenî dirêj de wek em zanin pê encûmena endamê encûmenê tev de li vir dekê bûn, tev de ev demek dirêj kobûnê xwe kirin. Civatê xwe dem dirêj kirin gelkî bi rastî westiyan jî. Danin xuyakirin gi her yanî mintiqa Kobanê taybet jî yanî em dîtin qalkirinin gotinin Kobanê û Efrînê divê nûnerê wana di encûmenê de hebe. Nûnerê wanî taybet di encûmenê de hebin hukmen yanî. Baş. Yanî biryar min bêjin. Kongir de were standard. Bes me da yani me da desthilatê wana çi bi cê biryara reîs sereke de bin netê de bin evana wek dibêje hilbijartin tên û piştî kongir bê xuya kirin. Baş. Mamosta Nuredîn zê bime cem te. Yani bi nerîna te enekese çawê karibê helwesta xwe bike yek taybetî partiyên di nava wê de derbarê gelek mijarên siyasî ne yek helwestin. Yani Ev helwestekê dê dî helwestekê dê di kongir de hêvî heye ku anekese bi xwedan yek helwest bo nimûne berdevkekî ji xwe re dêne bi navê anekese biaxivê. Mamosta vê ewilî enkese li xwe vegerê çima enê li paş ketiya. Belkî her du hevalên min got li pêş ketine cem min gelek li paş ketiya. Divê ewilî îtîrafê bi xeletiyê xwe bike çima enê enkesê li paş ketiya. Ev yek. Yanî çi divê hilûnê munasib jê re deynê. Divê ji ber çi mamosta mamosta Nuredîn vir ji ber çi paş ketiye? Dixwazim tu bidê xuyakirin zelal kir ji ber çi paş ketiye? Ez ê ez ê bêjim te di hundirwê welat. Em zanin PYD li wir e, PKK li wir e, di hundirwê welat de gelek zehmet e. Rexmê wicûda wa li wê tê, yê di hundirwê welat karê xwe dikin, xwe didin ber agir. Her 24 saeta nav agir de na. Belê. Yanî heta niha Em ê bên çi yê Ewropa, çi yê yê iqlîmê Kurdistanê. Heta niha hewa betanîk ji dostekî xwe û hevalekî xwe miletê xwe re rêkiriya. Heta niha feqîrekî xwe hewa alîkarî pê re kiriya. Yanî xem nake li wê dê nikarin. Bes me ji derve jî û li vê dê jî em nikarin. Belê. Yanî sîqe sîqe gelek tişt hene alîkariyê de bikin. Na xwişka min got em ê ededê zêde kin. Xwişka min em ne li ededê digerin. Em li akademiya digerin. Em li xorta digerin. Em li hiqûqiya digerin. Yê karibin ku karekî bikin. Taban yê xwe yê xweberat yê xibra jî hene wê kar bikin. Divê em ne li ededa bigerin, em hevdû razî bikin. Rastî Ez Baş tu derfetê dime te xanim. Bila mamosta Nuredîn xilas kê. Belê kerem ke mamosta. Ez ji min re bêje ez ê akademiya bênim. Ji min re bêje ez ê hineka ji Ewropa bênim akademî xort hene xwendina ez ê wa bênim ez ê wa bênim Kurdistanê li wê dê karekî bikin ji wa feydê ji wa bibînin. Mecalê bidine hevdû û tiştekî dî heye. Yanî ev ev partiyê ji hundir wê enkesê derketî karekî wayê hebû. Em ê bêjin teqedumî an partiyê dî wehdê bê teqedumî dî dîsa hûn karibin ware bidin û bistênin ware war û bidin û bistênin dîsa wa bênin cihê rast. Yanî gelek kar heye bidin pêşiya xwe. Ne hema were wela ez ê Nûredîn Mezûl deynim, ez ê filan kes deynim. Ne karekî bidin li xwe vegerin, li xwe vekirin, li xwe vegerin tiştekî rast bikin. Baş e mamoste, mamoste Nuredîn vir de. Dikarê karî bike, kar nabe bûlo. Bi nerîna te çawa enekese wê aktîv bê weke ku te dê xuya kirin? Ev tişta min ji te re niha gotî wê aktîv bê wextê hiqûqî werin, wextê akademî werin, wextê xortê nûhatî xwendevan werin, wextê bikevin di hundirê xwendevana de. Ev hingî wê wê enkesê li pêş bikeve. Vî rengê hinê li paş nak li pêş nakeve. Tewzî hesas wela di do ji vê hizbê û çar ji vê hizbê û di do ev ez ez misteqil im bes ez dostê vê hizb vê partiyê me min bênê ti carî jî wilo li pêş nakeve. Wê kengî li pêş bikeve ku demîrê xwe bi demîrê xwe biştexilin û karibin karekî bikin. Û û Serok Mesûdê Berzanî roja ewilî ji ware gotiya. Gotiya hûn kar bikin em ji we re hazir in. Hemû derî ji we re vekirina bes ew deriya li xwe digirin. Baş. Wiha derî li xwe girtiya. Baş e mamoste Nûredîn. Li ser Kerem ka mamoste vê têbîniyê bêjim ji mamoste Nûredîn re. Li ser mewduê akademiya û hiqûqî nebîne. Eva ya biryareke ji ê van ku civatê giçê bûn. Wê kesên serbixwenî ê akademî wek dibêjin berê xibra wan a di siyasetê de û berê di xibra wan a di kar de û akademî nin yanî û şexsiyatin marûf in yanî eva ya biryareke wê wana tevî kesên serbixwe kes tevî encûmenê wê bikin. Xwe gava qes de got yanî mebesta min ji gotinê nû zêde bikin ser van eşxasa bû min bi rastî wqasî min bi tefasîl negot bes eva ya biryareke ji nûbêna. Zêde bi yanî li tev ku encumenê bi kesê serbixwe. Biryar di van civînan de hatiye standin. Di van civînan de hatiye standin û zû diqal dibû jî rastî zû digotin kesê akademî kesê serbixwe. Belê mamoste Nuredîn bes deqekê. Kesê serbixwe wê endam bin di meclisê de û ji nehiya a yanî xort yanî henin munezematê şebabî henin di ana jî henin kesê serbixwe ana jî henin di encumenê de. Ê jinê henin, munezematê şebabî henin, kar dikin tev di. Ji xwe wek em zanin pê encumen ana hal hezir yanî berî bi kongir jî 50 zaid yekê ji kesê serbixwe û munezemata re ye, 49 ji ehzaba re ye. Baş. Mixabin yanî em di rastî zanin wekî nuqteyek muhim ez dixwazim bêjim ana di vir de. Baş e mamosta bila mamosta Nûredîn vê pirsa xwe jî bike mamosta Abdulbasit derfetê dime te. Kerem ke mamosta Nûredîn. Yanî Ricakî me ji we heye û daxwazîkî me ji we heye, bernamicekî siyasî ji xwe re nû deynin ku weke vê merhela vê tehediyatên merhela ya nû tişta nû çêdibe karibin bernamicekî ji xwe re nû deynin. Tişta kevin belkî îro nayê weke wed'ê niha çi tê xwestin îtîlafa dewletên merhelekî nû e ji xwe re deynin, bernamicekî nû ji xwe re deynin ku feydê jê bikin. Baş, baş e mamoste Nuredîn. Xanim gotine te man ji ber zêde min Abdulbasit. Mamoste Abdulbasit yanî tê gotin gotina xelkê û rexne jî li enekesê ser vê çendê tê kirin. Dibêje beriya niha enekese dema her çalakiyek encam dide bi hezaran xelkê wê endam û algirên wê li dorê kom dibûn û Yanî enekese rola wê gelek bihêz bû. Dibêjin niha di dema niha de enekese dema ku çalakiya dike xelkî dî jê dûr ketiye. Di vî kongrî de pêwîst e çi werê kirin heta ku ev enekese rola wê bêhtir bê bikar bê xelkê xwe careke dî dûra xwe kom bikî. Kak Zinar yanî ew mulahazat rast e bes çi heye şert û merc jî hatin guhertin. Yanî dema ku miletê Kurd destpêka şoreşa Sûrî Xîtaba Encumena Kurdî heye ew xîtaba. Belê. Şer'a Kurdî hîna jî ew rihê netewî di nav miletê Kurd de mewcûd e. Lê piştî şerê leşkerî, destwerdanê eskerî û hîsabatê eqlîmî û dewlî Sûriya bû meydaneke şer û kuştûnê yanî. Miletê te meselen netîca kiryarê ku bûn milet ser erdê nema yanî. Yanî 10 sala dirêj kir. Desthilatdariya eskerî ya ku li Herêma Kurdistanê û tevaya Sûrî miletê wê hate wêrankirin. Îro Sûriye 7 melyon penaber in. Di hundirê wê de û dervî wê jî teqrîben belkî hejmarek 5 milyon e. Weke dibêjin îhsayî 12 milyon Sûrî dervî welatê xwe ne. Dema li ser erdê ne ew e yanî miqyasê esasî rast e netîca şer û pevçûnê lê hatina guhertina mentiqê ê ku desthilat din ew sebeb e. Lê wek Meclisa Kurdî xîtab Hew xîtab û cemahîrê Encumena Kurdî ew cemahîrê netewî ye. Lê hinekî eda Encumena Kurdî ez jî tevlî hevala dibim. Yanî bi taybet heval Nûrî ji dilekî şewa dibêje. Divê ene kesê li gorî şert û mercên ha xwe nû bike yanî xwe ava bike bi awakî ku karibê miletê xwe ber li ber ku ser arkê milê wê ye milet biparêze. Mîkanîzma wê ev veke yanî gelek jê ya ke jê meselê rêxistinî ye, cemahwerî ye û siyasî ye. Yek jê divê mekanîzma eleqa daxilî di hundirê tenzîmê de tebadulî û guhertin û biryara û axaftinê divê biryareke cemaî bê. Ya di dua hemû kes tê de hebê weke gotî tewlo hene jî lê divê ferehtir bibe ku karibin xesin xwedî rol bin. Ne ji bo wesalen kesên xwedî bes û nav tê de bin. Ya siya xîtaba siyasî divê yek bê. Dema xîtab siyasî yek bê û Gelek gilî û gazinde ser vê têne kirin. Bêguman, bêguman ev herî esasî ye dema ti cemawerê ane kesê bi xwe ne yanî Bêguman ev şertekî esasî ye dema xîtab ne yek bê yanî tesîrê nefsî li cemahîr dike nema zanê çi bixwazî. Hûn dizanin jî yanî propaganda û makîna e'lamiya ya muakis ya xeyê wê bi taybet ya PYD'ê Ku miletê Kurd dixapênê û li ser erdê yanî miletê Kurd dikişênê newalên xelat bêguman bêhêvîtî tê çandin. Bilakis yanî îro di warê praktîkê de, di warê cemawerî de belkî ew asta ku miletê Kurd dixwaze enekesê ne lê di warê siyasî de û di warê danûstana dewlî de û cihê wê wek enwan, wek edrêse di proseya siyasî dewlî de Ena kesê cihekî rêz û hurmetê ye li ba hemû pro yani îro prosa siyasî ye yani hela çareseriya Sûrî kê çêkê? Divê tu cizek ji vî miletê Sûrî bê yanî û qerarek dewlî heye ku karibin Sûriya çareseriyê kesê dema ku îro miletê Sûrî demokratî were û Kurd ê rola xwe bilîzin ew kesê desthilatdar bi zorê bi awayê leşkerî û bi awayê irhabî ewana ne cemahîrê wê ne. Ewana miletê Kurd mecbûr e car cara ji bo nanê xwe mura'a hineka dike. Lê di hundirê xwe de cemahîr cemahîrê netewî ye ENKS ji ber ENKS ne tena netewiyetê tenê ew xwediyê wê ye. Miletê Kurd jî xwediyê netewiyetê. Lê îro edrêsa siyasî wek enwan ENKS bi di asta xwe ya siyasî de bi rola xwe ya dewlî cihekî giring de ye û baş e jî û evana bêguman rexnê miletê me in wela di warê praktîka emelî di nav cemahîr de li pêş bê û serê meydanê bigire bêguman ewana qelsbûn tê de heye û em jî qels dibînin. Ne bes me nûkek Nûrî tenê dibînê, ENKSê xwediyê wê jî dibînî qelsbûna. Ya edaa qiyada ENKSê divê ser asta yanî otomatîk yanî yanî mîkanîka wê divê xurtir û lez bê qerara bê sanin. Yanî baxuyanî tenê ne kafî ye. Divê tu pêşiya miletê xwe saha be. Bêguman yekî li derve were meydanê bêje wela ê hundir û ka mêr e û şêr be û li derve jî ez tenê wilo bes xîtabeke tûj û dijwar bidim û ne li erdê bim, ewana jî bi rastî tenaqudek e. Ew kesê ser erdê bi rastî cihê rêz û hurmetê ne. Kesê derve jî divê piştevan weke hevalê Nûrî gotî ne pişta xwe bidin welahî ka ene kesê tenê dike. Baş e miletê Kurd ene kesê tenê xwediyê netewa Kurd e. Yekî ku serbixwe ye dema ku kêfa wî were wê gotineke xweş bê û dewa ku bê warê emelî jî wê çê mala xwe rûne. Taban extaê ene kesê hene bes extaê miletê Kurd jî heye. Ew miletê ku bêhêvîtiyê diçêne di bandorê xwe de. Yanî em hemû şirîkê vê waqiê şaş in lê pirsa herî esasî û berpirsiyartiya herî esasî bêguman Serkerdayeta ENKS'ê û Encûmena Kurdî pêwîst e bi rola xwe bize li gorî asta ku miletê Kurd dixwaze. Lê miletê Kurd jî gerek e rola xwe raze. Kesên teban ê ku xwe dûrî hereka siyasî dikin yan jî dûrî û meş û muzahara dikin. Yanî hevalê Nûrî dibêje muzahara çêbûn. Niha jî wextê di muzaharekê çêbike şert û mercê Ewropa ne her kes tê hezir dibe. Tu nikarî xelkê ji bala li welat jî wî şeklî. Yanî îro bêhêviyek çandiye û ev jî esbabê wê pir in yanî. Ne û wela ENKS'ê sebeb e. Zerfê dewlî ye, zerfê eqlîmî ye, waqi'ê Sûrî ye. Yanî îro dewlet bê hêvî bûne ji krîza Sûrî. Fema baru ke miletê Sûrî û Kurd jî cizek ji esasî ne ji wan. Baş. Xanim Sara, ez ê pirsyara sê te bikim lê berî ku pirsê ez dixwazim hevkarê min li kontrolê her pirsyarek di komenta de hat ji min re bijin ta ku ez arasteyî mêvanên bernameyê bikim. Bêguman pirsên di çarçoveya Mijarê de eger ji wê nederkevin. Xanim di kongre de derbarê heykeliya tenzîmî ya ENKS'ê wê bi çi rengî be yanî weke niha berê bimîne ên piştî ku kongrê dawîn kongir pê de ew kongir ji hev xist bi rengekî serokayetî çêbû yan jî weke berê vegerê yan jî aliyeteke nû tiştekî nû ji bo heykeliyê dîtine. Bi rastî bes berî vê na ez ê dixwazim bêjim ser kêmaniyê ENKS'ê meselen wek dibê neqet. Yani zeîfbûna ENKS'ê bêtir xuya dikir bi rastî di ku de di îlam de. Yani ew komîtek îlamî wek dibêjin nacih tê tune bû. Yani karê wêna karê wêna û karê ê êk beramberî wêna karê wê zeîf kiriye. Yani wek dibê fedih nedikir. Îlam cem ENKS'ê gelkî zeîf bû. Mefrûd komîtek wênî îlamî hebe, îlamin yanî xurt hebin. Wek îro em zanin pê gi seranser cîhanê gi îlam belkî ji ji yanî şoreşekê çê dike îlam. Îlam şoreşekê xurtir e vêk jî. Bi du jî yanî hevalê me Mamoste Nûredîn jî anî ziman nuqteyek din muhim heye. Yanî divê em bidin xuyakirin ji ji qiyadiyê van ji qiyadiyê muaridîna tevdî qiyadiyê ENKS'ê tenê li nav miletê xwe nin ew in gil ser erda xwe kar dikin û gil di nav miletê de nin û dijwariya ê dijminê xwe dibînin û dijwariya astangayiyê ê nîzama PKK û wek dibêjin alîgirê wê ne PYD dibînin. Li nihiya mesela kongir kongir hukmen Wek me da ana me anî ziman hetayek muhim e wê dîs mekatibê xwe bi kar bînin em bi hêvîn in ge ev kongre derkeve ge encamin baş bidin ge muesesatî bi bêtir wê hukmin nacih bi û ge ev xelkê ge tê de tev de cihê xwe lê bibînin çi Heykeliya tenzîmî xanim çi rengî bê heykeliya tenzîmî ye enekesî. Erê ez pê têm. Ge xelk tev di cê xwe tê dibîn bibînin û tev de jî mesûl bin di cê xwe de di vê encûmenê de. Bi rastî ge yanî necaheta encûmenê necaheta van pêkhatiya tînin. Heykeliya wêna wek berê ez namînin encûme reasa encûmenê namînin belam her wê komîtê ê ji derve her komîta ji derveyê bibîne her mekatibê wêna. Yanî ke bên guhertin belam wê ekîd aktîv bibin bêtir. Bes heykela wê a encûmenê namîne wê lijnek yanî li gor me bihîstîn lijnek siyasî wê çê bibe. Yani serokatiya ENKSê û endamê desteya Serokatiya ENKSê wilo na wilo namîne. Serokatiya ENKSê wilo nabîne û gerek wê mesela reîs çê bibe û naibî naibî çê bibin. Û mekatibê wan dîsil xwecehiyê wan li hemû derê hebin û sê mumesiliyê reîsî li Tirkiye û li Kurdistanê û li Ewropa xaric henin. Yanî wate berî kongrê ku PYD ji hev xistî we û berê vegerê serok û du cêgir û em emîndariya giştî wê çi bi yan heykelîke nû Wê yanî hem çi partî heyî çi tê de heyî wê cê xwe di meselen di hemê komîte dimînin bi rengekî tev de feal bin tê de. Baş. Yanî ev heykeliya ku niha heye serokatiya ENKS û emîndariya giştî namîne. Weke xwe ev guhartina ku te me jê bikirî bûye heykelî. Emîndariya giştî her wê bimîne el emane el ame wayê her wê bimîne bes nûke serokatiyê ew bawer dikim namîne. Baş. Mamoste Nuredîn ez ê birê xwe bidime cem te pirsê arasteyî te bikim. ENKS ev hemû proje ji bo xwe daniye ji bo derxistina kongir. Wekû ku biryar hatiye standin dixwazim ji xanim Sara tekîd kim wê li Rojavayê Kurdistanê kongir were lidarxistin. Min li demek nêzîk de li Rojavayê Kurdistanê teban meh tehdîd nebûye. Dem ne bes biryar dem nehatî tehdîdkirin hukmen li Rojavayê. Demek gelkî gelkî nêzîk wê çê bibe înşeallah. Mamoste Nuredîn yanî PYD Dawîn kongreya ENKS beriya çend sal e nehişt kongre were lidarxistin. Yanî vê carê jî çi gerentî hene ku kongre were lidarxistin yanî PYD rêgiriyê neke û çi bijarde li pêşiya ENKSê hene eger kongre wê carekê din were lidarxistin. Ji ber ev hemû tiştê hûn dibêjin divê di ENKSê de were nekirin û eger kongre PYD rêgirî kir çi pêwîst e çi were kirin? Mamoste serê 100% PYD nahêlê ew gava bavêjin û were di hundir wê welat de çêkin û mu'temerê xwe çêkin û konferansê xwe çêkin. Erdê Kurdistanê hemû ji ware vekiriya. Yanî nav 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 Dêrikê û Sêmalka de du kîlometre e. Û erd hemû ji ware vekiriya yanî û alîkarî hemû ji ware daniya. Bes pirs ne di vir de ya. Pirs pirsa min a pirsa min a her giring no tê tê konferansê konferansê xwe deynê. Bes çi meşrû pêşiya te heya? Tê çi deynê? Em ê bêjin niha pirsekî me heya. Isqata nîzam çêbû, îro bê soba bê ev nîzamê herê. Yanî namêne heta roja qiyametê. Ka çi meşrû cem hewaya piştî isqata nîzam. Hewa hesabê xwe kiriye weke mesela PYD û wextê hinga nîzam rêkirî pay ev partiya û û hesaba bê hesabat bûn û bê tiştek bûn. Ka niha wextê ev nîzam çû û dewleta bakira va çi meşrû pêşiya va vî mu'temeriya ya. Ne hema em ê mu'temera çêkin. Em ê çi karî bikin di vî mu'temerî de? Em ê çi bidin pêşiya xwe? Yani isqata sibî nîzam çû tê çi bikê? Ka bêjim tê çi bikê? Tê meşrûekî wilo daniye pêşiya xwe. Ev pirsa hinê ji wa ye. Ka tiştek danîne pêşiya xwe. Divê bo tişta dênê wextê berî PYD werê tiştên meşrûên Partiyê Kurdî dabane pêşiya xwe. Ev niha ne halê me bû. Her her sala wir de tê xirabtir dibê. Baş. Mamosta diket Mamosta Nûrî amaje bi xalên girîng de yani. Çi pêşiya ENKSê heye bedîl bedîl ji rêgirkir ji rêgiriyêkirinê re danişnas proje siyasa xwe ya pêşerojê programek tiştekî wilo amade hatiye kirin. Programa ENKSê واضح û zelal e Xwedê Zinar yani wek meşrûeyê wê واضح e yani meşrûeyê wê mafê gelê Kurd federalî ye ew nîzam destûrê de Mafê gelê Kurd edebiyatê ENKSê xuya ye û zelal e. Yanî belkî kes qebûl nekiriye federalî û ku yanî belgek heye di navbera Encûmena Kurdî û Îtîlafê de. Yanî Encûmena Kurdî dibêje çareserî divê mafê gelê Kurd di hundirê Sûriyeke demokrat û federal û teedudî bê. Ew wana ne razî ne. Lê divê tu şirîkê xwe razî kî şert û mercê xelkê dî û dinya karê vê şertî qebûl kir lê wek Kurd projeyê wadih û zelal e yanî. Eno Sûriya mentiqeyê Kurdî ye, sê herêm Sûriya hemû, Kurdistana Sûriya coğrafyek mutekamil e. Û heta jî ez ez rexne ez rexne we dikim yanî wek rexne di elamê de bi rastî yanî gelek cara di medlûlatê xwe yê siyasî de gotina Rojava xelat e tesmiya wê. Hûn nav medlûlê xwe yê siyasî ne rast e. Navê çi? Kurdistan Sûriya ye. Eva nav Rojava û li navekî fedfada yanî. Eva nav kes di nav zimanê Kurdî de dimeşêne bê gozanî bê. Rojava ku der e? Îmam ser Rojavayê Kurdistanê tê Erê ne bi gelek caran na gotina Kurdistanê pê ve nakin. Ixtisaran dikin ji ber ku alemî wek Şerqî Ferat û Rojhilatî Ferat evana mustalahat di nav mêjiyê Kurda de tê meşandin ew babetek dî ye. Ew babete de proje siyasî proje siyasî ye enekesê wadih û zelal e. Dêma got yanî di sê asê esasî hene. Yek jê di praktîkê de divê gavê baştir bavêje, cemahîrî bavêje, karibê heykeliya tenzîmê ya mîkanîzma di hundirê xwediyê qerarê û danûstanê û şêwirê di hundirê va ofîsê xwe de karin aktîf û feal bikin, hemû kes dikarin rola xwe tê de bilîzin. Ewana rexnin û gereke bikin. Ez bawer im jî yanî li îro li Kurdistanê serdana partî û rêxistinê ENKS'ê û cenabê serok re rûştin. Axaftin û nîqaşa Komîta Siyasî ya Rîasî bû, li hev re rûniştin. Gelek xala li hev nîqaş kirin û gihana tesewurek muşterek û nêzîk de wê kongir li gorî demeke kin wek wa danî, biryar sandî wê kongir bê danî û ew kongir jî helbet wê hemû tişt tê de bê nîqaşkirin. Ru'ya siyasî tê de nîqaş dibe, ekîd dibe, tekîd dibe ser. Eger rêgirî li werê kirin mamoste ji ber Hergî taban her li kulî hadîsê Helî bedîl çi ye? Herî hedîs hedîs e yanî yekî ew enekesê dema ku berê xwe dê kongir ke helbet hesabê her tiştî dike. Baş. Ez ê bê mamoste. A dua yanî enekesê ne hema wilo her tiştê PYDê gotê weka PYDê. Ji wê dest pê bikim pirseke din ji te dest pê bikim. Enekese di îtîlafê de ye. Enekese di desteya danûstandkara Sûrî de ye. Enekese di bereya aştî û azadiyê de ye. Yanî li ser gelek astan. Gelek gilî lê tê kirin ango tê wê watê behs dikin ku enekese bijin bereyeke wê ya ji derve heye û bereke wê bereyeke wê ya hundirû heye her du jî ne li gor yek siyasetê dikin. Ku yek yekem kes amaje bi vê çikê ji de bijê enekese qiyadatê xaric û qiyadatê daxil Aldar Xelîl û Îlham Ehmed bû yanî bijê ew enekese dijî hevkar dike siyaseta ne yek yanî ji ber ew Aldar Xelîl weke nîzam dibêje muarada fi daxil muarada fi xaric. Belê. Ew ev nerîna siyayê, ev ev teswîqa nazariya nîzama Eldar Xelîl Elimê. Belê. Wek çawa lê hemû xwediyê Sûrî ne û danûstandinê 40 welat dervê be çi hemû hevdû dikemilên yanî. Îro enekesê laşekî mutekamil e. Rast e rexne hene lê xîtaba wê ya siyasî ru'ya wê wadih e. Lê car caran di mustalahatan ya di gotina de hinekî îxtîlaf dibe. Ewana tiştekî car cara cihê nerazîbûnê ye bi rastî. Divê helwest yek be yanî helwesta siyasî çi meselên destwerdanên derve dewletî bin yan jî meselen tehlîlatê kiryarê PYDê û kiryarê yanî ew helwesta ser PYDê car cara yanî xîtaba derve hundir û car cara wetîra wê ne wek hev e rast e. Ne mana tu ê me hundir û de ne wek ew ê derve dixwazin ji ber ku karekî metirsî, karekî teror, karekî dijwar li ser kesên li hundir û berxwedanekê dikin bi kiryarê PYD û menzûma Qendîlê ku li ser miletê Kurd her tiştî dimeşênê bê hesîb û bê reqîb. Yani îro xorta dikujê, xorta talan dike, zaroka direvênê kes wê muhasebe nake. Kanî ew hêza muhasebeyê daxwaziya dewlî dike, hawar dike, pêşandanê silmî aştî dike. Bêguman ji ber ku Encûmena Kurdî negihaye wê qenaetê rajê şerê çekdarî. Karê rajê şerê çekdarî ji ber hirseke wê, berpirsiyariyeke ji ber ku lê Kurd heye, ino Kurd û Kurd hevdû nekujê. Lê PYD û Menzûma Qendîlê dixwaze Kurda bigihîne navara şer. Pêşmergê roj hene karin îro 24 saeta der sînor bixin ne li PYD û ne li Ardar Xelî bise. Bes miletê kî miletê Kurd vê wêrankirin ji ber ku Aldar Xelî Menzûma Qendîlê dixwaze Kurda berdê hev û rejîm jî dixwaze û dijminê Kurda jî vê dixwaze. Ne mana tu ew nedenkirina enekesê û qebûlkirina wê ji hirsekê ye. Ne got in wellahî ev tevgera siyasî Encûmena Kurdî di eyamê diktatorê Hafiz Esed û xeyr Hafiz Esed berxwedan nû kiriye. Ji ber xwe tê li hemberî dijminê xwe rabe ez bawer miletê Kurd mêrxas û canfida ye. Lê îro ev menzûma ma yusemme bil îdare zatî gotina miletê Kurd e bo wek emr waqe Kurda dikuje miletê Kurd û enekesê naxwaze Zarê Kurd û Kurd be ji ber ku cîran û cîran Kurd e. Lê îro aldar û xeyrû aldar bi hukmê îstîlam û teslîm rêveberiya Sûriya dikin. Û em zanin muadela siyasî û îtîfaqiyatê dewlî tehalûfatê ji bo leşkerî kî pişta wana dikire kî nake lê prosa siyasî her berdewam e îro. Baş e mamosta Bast ev wekû bersiv li ser asta mijinbereya hundir û daxil propagandayê û armanc jî hene. Xanim endamên ENKS'ê endam û alîgirê wê En wê gazin de janeka sê dikin bijin derbarê em bêjin. Dosyeyên çarenivîssaz bo nimûne danûstandinên kurdî-kurdî, binpêkirinên PYD ku encam dê, hebûna ENKS di îtîlafê de, binpêkirinên grûpên çekdar yên li Efrînê encam dê. Bijî ENKS derbarê vanakê de ne yek nerîn in. Nerînê wan ku helwestê wan cuda cuda ne. Yan ji ber çi gidî û gazinde ji ENKS'ê tê kirin vê derbarê de? Siyaseta ENKS'ê wek dibêje bi şeklekî am yanî di xitûtê pan de yek in tev di yanî yek helwest in û yek siyaset in. Belam tiştên hinin wek mamoste ji Basit da xuya kirin ew helwesta wan ê di rojava de û ê ji derve de helwesta ê gi rojava gi nikarin zêde meselen tu ji ser PYD bêjin ew heqîqeta wî ne esasî bêjin ew kiryarê wê nê gi dijî ne dijî meselen ê Kurdê Rojava tenê gi dijî qediya Kurdî tev diye. Nikarin wêna bêjin netîceyê em dizanin pê ev nîzama ya nîzamek wek kuştinê bikar dîne, revandinê bikar dîne, lêdanê bikar dîne. Yani mewdû divê divê helwestê tenê dey mesela eno xîtaba wanî siyasî nêyekin. Belê. Mesela bes ê komîtê ji derve ê lijna destûrî ê lijna ê di etîlafê de ê di Komîta ji derve tev di helwestê wana wek hev in û nefsa kar dikin yanî û yanî divê em jî alîkar bin bi van komîtê xwe re çi komîtê ê menî ji derve bi çi komîtê ê hundir bi kes û karê ê ene kesê ew cemahîrê ene kesê alîkar bi ene kesê re. Hemahengî li ser asta navxweyî, herêmî, navdewletî ene kese nûnatê hemahengî sedî sed e. Hukmen belkî yanî meselen her yek gava gin bê bi sedî bi sed bi hukmen em ne demokratî nin belkî. Lê gava bes wek yani em got di xututê pan de wek hevdû tên. Bes yanî ribama no gotina ê yekî ne wek ê gotina ê din bes ke siyasî wek hevdû tên. Tev de meşruê enekeseyê siyasî marûf e xuyayê diyar ji her kesî re meşruekî kurdewarî meşruekî dawa mafê Kurdê Rojava dike Kurdê Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê gi dike. Min dixwest ez tiştekî wilo bi tewdîh bikim mesela gi kongir gava gi çê bibe gi rêgir li PYD dî sibe bi rêgir. Yani ev mewduana naqişandin yani ev civatê gi çê kirin ji xwe ji ber vî tiştî ew civatê wana gelek çêbûn wek bêjin civatin marathonî çêbûn munaqeşa yani wek bêkarê xwe kirin hesabê xwe kirin eger gil pêşiya wan hat girtin. Heta ser vî tiştî jî meselen ededê ê gibê kogir hindik kirinin, ededê ê partiya, ededê eşxasa meselen kişi bedêla 300 400 hebî be belkî ne kêmî 200 hebî be. Û yanî munaqeşa gelek kara gelek kar heta a nîzama daxilî tev dil vir kirin. Ji ber vî tiştî jî şandin dû çi endamê ê di encûmenê de tev di li vê dekê em dizanin dewrê du heftiya civata de bûn. Belê mamoste. Yani ew propagandaka ya ne rast ya PYD li ser miletê Kurd meşiyênê xapandinê ewana pir tesîr dike. Yani pirs xwe lê temaşe ke. Encûmena Kurdî dîfaa mafê xwe dike, kiryarê PYD, revandina zaroka, ofîsê wê, zimanê Kurdî, miletê Kurd, yekrêziya mala Kurd, dijatiya Kurd û Kurd neke ev xîtaba wê ye. Bilmuqabil Xîtaba PYD û menzûma wan e, şerê ENKS'ê kê, şerê ENKS'ê li Tirkiyeyê, şerê ENKS'ê bi Erdoganî ye. Ev ana xîtaba wê bes tecîc e ku karibê rêhanê dike. Ji ber ku gelek jî bi rastî miletê Kurd yanî ê ku bi rastî hinekî wilo ne kûrîtî lê dimêzên ne hemû kesên wilo Bi awakî ku dikevin bin bandora xîtaba PYD'ê, rêhana dideynin de ji bo ew enekesê, ew enwana kurdî ku karibî xîtaba kurdî û dîfaa miletê kurd dike, zeîf diryar bike. Fe enekesê ne zeîf e wek ku hinek dibê diyarkirin. Di mîkanîzmê de, di praktîkê de, di warê cemahîrî de rast e nayê xuyakirin lê di warê siyasî de, asta navdewlî de enwana herî bi qedr e di nav xelkê dewlî de, çi Rûs û çi Amerîka û çi proseya siyasî û çi jî hela siyasî Sûriyê de. Mamoste Nûredîn jî derfetê bidin wê ji mamoste karê ji derve û hundir û ku xelk rexnê dike yanî bêjin ji derve û hundir û hemahengiyên bêjin helwêstiya nekin neyeka. Tu çawa komenta te ser çi ye mamoste? Pirsgêre ye. Ji te re ye mamoste Nûredîn. Te ka dîsa bêje em deng nekin. Ev mamoste Abdulbasit û xanim. Sara dibêjin eneke se xitaba wê ya siyasî ye ke li ser çi astê hundirû bê çi astê ji derve bê ev ê ku behsa hebûna du bereyan na bereyaneke ser dike çi li hundirû welat bin çi ji derve bê hemû jî armancên em bêjin qirêj jê hene. Tu çawa komentê dibêjî? Komenta te çi ser vê tişendê? Mamoste rast e enkesê meşrûekî qewmî ye. Meşrûekî kurdatî ye. Em li xetawatê emelî digerin. Daîmen ez dibêjim em xetawatê emelî digerin. Em ne li şîarata digerin. Em şîarata bes e yanî şîarat ji me re bes e. PKK jî got tehrîr we tewhîd Kurdistan wê nehatî çi wê nehatî li Kurdê sekinî. Taban ez ti carê jî ez ENKS ENKSê muqarana nakim PKKê re. Na. Meşrûa qewmî heye bes kar kar berde divê. Yek jê tê karê bê îqtîsad kar bikê. Karê bê îqtîsad kar bikê. İqtisadata miriya. Belê. İqtisadata miriya. Yani meşru'a re bibine pêşiya xwe hûn karibin çend kadirine xwe xwe yîkin. Çend hineka ferqên ji vî karê hinê re zarokê wa hene. Yani tu bibile karekî bikin ku karekî emelî bê. Ev karê ser kaxezan binivîsin û beyan beyan û beyan û beyan evî jî ti feydê nadê me. Xaseten di nahiya îqtîsad de divê xwe li pêş bêxin. Belê. Û xem nake xem nake. Ez jî wî zirûfê wa zirûfê wa li welat wellahî tişta ew li wê dê dikin cihê îhtîramê û teqdîrê ne û ji muqedesatan e jî. Bes li vê dê ma PYD li cem me heye li Hanover li Elmanya. PYD li vê dê nîne yaxî. Baş. Mamosta Mirwan ser vê gotina te ser vê gotina te mamosta Mirwan ez dixwazim ji gotina te bibirim bes ji wê mamosta pirsekê arasteyê te kum ji ber yê komênt nivîsî pirs arasteyê kirî Mirwan Îdiye Komîta Siyasî Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye Kurdistan Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye bêje xwenîşandana siba werê li darxistin Dusseldorf mamosta ez dixwazim mamosta Mirwan bixwe nivîsê dixwazim arasteyî mamosta Abbas û xanim Sara bikim li Ewropaya weke mamosta gotî PYD bê derîne enekese ne beşdareke dan gulê nebûwe xweyî ro heta niha li Herêma Kurdistan bêje enekesê Tiştek ji bo gelê Kurd xwenîşandanek li hember binpêkirinên PYD li dar nexistiye. Ji ber çi yanî çiwateyeke eger hineke ser ser asta navxweyî û ji derve yek siyaset û yek xeta xanim ser e. Kerem. Na pirsa min ê ev Pêşî de pêşî de silavê min ji bo mamosta Merwan Îd ber ku min ser post talîq jî kir ser nivîsa navî ser girtina kurê wî kurê wî kurê me teva ye. Hemîd Îdê ji aliyê PYD ve li bajarê Amûdê piştî hewla Hemîd kurê her kurdekî ye kurê enekesê kurê her kurdekî ye. Û taban berxwedan wî û pêşadan erkê me hemû ye. Û em hemû jî jî yan îro min min di malpera xwe de jî min di ser Facebookê min ji ser sefha kek heval Merwan jî danî min got ne Eneke sewke şexs ne mamoste weke eneke Belê belê şexsî îro pêşadana du zû cihê rêzê ye gereke enekesê bi tevayî rabûba û pê ser piya rabê îro îro tu Hemîd nepirsî gelek deriyê her kesî wê Hemîd werê. Wek çawa biraziyê mamosta Beşar Emîn hate şehîdkirin û bi awakî hovane, heker tu ne berdewam neke û tu vê menzûmeyê şehermezan neke û bi hawakî cemahîrî bi hemû asta ev menzûme nasekinê. Û bi rastî jî bilekis îro ez dibêjim Merwan heker Hemîd kurê te kurê her kesî kurê me teva ye û erkê me hemû ye piştevaniya vê meşê bikin û xweziya ku Encumena Kurdî ser piya hemû rabû Ji ber çi tevlî nebû? Li mixabin ez jî nizanim tefasîlî cizîyatê çawa çêbûye wana bi rastî hinekî Xanim Sara çîroka wî nake ger tu nizanî zî bes bîra te bînim bîra temaşevana bi kurdî. Hemîd Îdê beriya çend rojan piştî hewleke kuştinê, terorkirinê nehate terorkirin. Çekdarên PYD'ê hatin dozê şev girtin ser mala bapîrî ew revandin, birin. Piştî çend rojan, esas ji bo parastina wî ew birine. Piştî çend rojan tometa bazirganiyê bi madeyên hoşbere girtin şaş bûm, tometbar kirin. Sibe li Dusseldorf xwenîşandanek heye. Enekesê jî beyaniyek, daxuyaniyek ser revandina wî belav kiriye. Lê sibe enekesê du daxuyan duê xwenîşandanê de ne beşdar e ji ber çi? Ne beşdar e. Bi rastî wek mamosta daxuya kirin xweska yanî ne bes enekesê miletê Kurd tev de çi miletê Kurdî ê dilsozê Kurdayetiyê û ê dijî revandinê û evan kiryarê ê gi PYD dike çi miletê heye çi kesayetî heba li Ewropa ê karîba derketibana derketibana û ne ne divê yanî ne ev ne hala ew yekeme. Hale gelek wilo çêbûn xweska wê wan dema jî muza xwepşandin çay bibana li derve ev ê cihê ne bin desthilata PYD de yê hukmê wê baştir be. Em nabêjim rastî ino ene kesê kêmaniyê wê tune nin. Kêmaniyê wê ne hukmen henin ew jî ji ber ku partî nin henin. Gelekî ne bi hevdû yani ne yani bi şeklekî am ê tê din bi hevdû re ne yek rêzin yani ne ew li dereca xwe bi hevdû re yek rêzin karê wana bi hevdû re daîm nok tîmpekî gi kar bikin. Em bi hêvî ne gi tev de êvid enekesî de tev de wek tîpekî tîmekî kar bikin wek ferîqek emel her yek yani li ku bêşe ê din Pişta wî bigire, alîkar bijêre. Bela em ji nehiyek din jî min dixwest ez bidim xuyakirin yanî mewduê ê meselen ene kesêk çirg yanî karê wê nake me çirne ew Baş e xanim. Bes min dixwest ez vêna temam bikim û eger tu Belê mecalî yanî ne ser ne ser ew asta ku milet dixwazin milet meselen dixwazin ana ene kesê marûf baya yan ene kesê Karin gelkî bi dest anîbana. Yanî em bînin Sûrî bi şekil am ev demek dirêj. Gileyê pirsam ewe xwenîşandaneka pirsam ewe ji ber çi tê de Em ez ber a ev bîkûn bi hevdû re rê neketinin ene kesê qebûl yanî tev de nebûnin yek yek biryarê û derkevin xwepşandan. Xweska em bi hêvînin ge milet tev de bi hevdû re yek be. Gelek spas ji bo mamoste Nûredîn Mezûl siyasetmedarê Kurdê serbixwe. Herwiha gelek spas ji bo Mamoste Sara Hesen, serkerde di Partiya Yekîtiya Demokratîk Kurdistanê û endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS. Gelek spas ji bo Mamoste Abdulbasit Hemo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku bi min re bûn temaşevanê hêja. Spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.